Kozber û beraberim ne sêwiyê bi dayîkim ji yara xwe dûr nabim lê hemê zê vegerim. Wek hemû rojên cîhanî xelk şanaziyê pê dikin, Roja Cîhanî ya Parastina Zarokan jî heye. Lê şensê zarokên Kurd û yên Sûrî bi giştî di vê rojê de tune ye. Hemberî kuştin û girtin û şkenceya gora serî wê hatine ser destê rejîma Sûrî. Di vê rojê de li kampa Domîz hin çalakî li dar ketin. Rêxistina Geşbûn ya Rawêj û Arastekirina Derûnî sentera xwe vedike ku karê wan bo alîkariya zarokên ji temenbiçûk ta 18 salî be, di nav de zarokên xwedî pêdiviyên taybet jî. Çareseriya fîzîkî hene, me jorê çareseriya takekesî hene, me jorên mutelazîme Down an Down Syndrome me hene, her wisa otîzmê û me jorên fêlkirina pîşeya çalakiya me yê teyne em dê wa fêr keyin û dîsa jorê kompîterî me yê teyne yanî em dê wa fêrî ji layenê perwerdî ve jî harîkariya we keyin. Li hêlekê din Komeleya Vejîn ya Jinê ahengek ji bo zarokan li dar xist. Tê de stran û dîlan û şano ji hêla zarokan ve pêşkêş bû û behra dê û zarokên ku rojane li Sûriyê tên kuştin û sûtandin ji bîr nebû û li ser zimanê biçûk û mezinan nehat xwarê û li gorî wan çûna welêt çiqasî dûr be wê her veger hebe. Xwezî em jî Sûrî bana cem wa bana ew di nav me de bana ne şewtî bana. Ez dixwazim herime cem ehlê xwe û hevalê xwe. Min bîriya Sûrî kiriye, Sûrî çi xweş e. Welatê Sûrî şewitî. Ez dixwazim vegerime Sûrî cem hevalê xwe hemû her yekê bi derekê de çûne nema zan ka teriqî ne kûdê. Em gelkî xemgîn in ku îro roka cejna zarokê ye ji bedla zarokê me li eyda xwe bin zarokê me di nav agira de ne di nav dû de ne zarokê me li mistewsefa têne şewitandin ji bedla wa telqîh bikin wa dişewitênin em em hêvî ne ku rojê xweş bi ser wa de werin. Dema mirov li rûyê van zarokên temenbiçûk dinere, dibêjin ew tu wateya jiyanê nizanin û penaberî ji wa re ne xem e, lê zarok jî dibêjin xema me bi xema wan e. Di heman Roja Cîhanî ya Zarokan de hem kêf e û hem xemgînî ye û dil û çavên bi hêsir li ba dê û zarokên Sûtan li Qamişloka evîndar û xemê wan tevlî hev bûn. Ji Kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News.